Em ê biçin Qamişlo, Rojavayê Kurdistanê. Em bizanibin niha demê nîvro ye, demê nanê nîvro ye. Em bizanibin ka çi amadekarî ji bo nanê cejna qurbanê bo roja yekem têne kirin. Hevkara min Vivian Fetah dê li gel me be. Ez bawer dikim Vivian li malekê ye. Vivian, ev dema te baş be. Çi amadekarî ji bo nanê nîvro tê kirin ji ber ku Rojavayê Kurdistanê ne weke perçê din yê Kurdistanê bêhtir giringî bi nanê nîvro tê dayîn nek taştê û nanê sibeha. Nalîn rêûresmên cejnê li bajarê Qamişlo li Rojavayê Kurdistanê berdewam in piştî ku xelkê nimêja serê sibê kir, serdana goristana kirin, Zarok geriyan, malbatan serdana hev kirin, niha jî li piraniya malan, li tevaya malan nanê nîvro tê amadekirin. Di roja yekem ya cejnê de jî nanê nîvro xwedî yanî taybetmendiyek e, xwedî cudahiyek e. Xelk goşt çêdikin, birincê çêdikin, girarê çêdikin. Lê niha narîn ez li mala Xatûneke Kurd im ku xwedî 10 xort e. Pênc xortê wê li Rojavayê Kurdistanê ne, pêncê din jî li Başûrê Kurdistanê ne. Ez ê biçim pê re biaxivim, bizanibim çi dike. Xatûn, ez dixwazim ji te bizanim te îro çi çêkiriye? Xwedî eyda û kufletê me lev gihaya hev û xwedî me goşt çêkiriya, me birinc çêkiriya, me zalata çêkiriya û xwedî wê firavîna xwe xwên û Tevde lev gihane hevdu û Xwedê. Eyda îsal çawa bû? Ferqa wê çi ye bi salên derbas? Xwedê ferqa wê elhemdullah Xwedê xweş a, eyd xweş a. Kufletê me lev gihane hevdu xweş a û zarokê me elhemdullah em wa dibînin kêfxweş dibên elhemdullah. Çend zarok ne li cem te ne? Çend ne li cem min in? Pênc li Sûrî ne û pênc li Kurdistanê ne. Tu dixwazî eyda bê cejna bê win yanî hemû li hev kom bibin? Ê bi Xwedê rizq û loya ewî li wir in û ew jî cihê wa ya û ev jî cihê me ya. A. Cejnê berê eydê salê derbasbûyî ê dem û dewran e yanî çawa bûn ew xweş bûn ya yên niha? Xwedê ew jî xweş bûn û ev jî elhemdullah xweş in. Û Xwedê elhemdullah kufletê me li dora me nebû, kê min li cem min ên, kurkê min li cem min ên û elhemdullah ez firavî nawa ez rû dikim, em dinewa, em tev de dixwên, em tev de dibexwên. Hêviyê te, xewnê te ji bo cejnên bê, ji bo eydên bê çi ne? Eydê bê çi ne? Wela Berî eydê 10-15 roja em kara eydê dikin û em sewka çê dikin û em dendika dikelênin û em fêkiyê eydê dikirin ji bo eydê. Te kulîçe çêkirine îsal? Erê welleh me kulîçe çêkirine. Xwedê me dendikelandine me kulîçe çêkirine û û me hemû tişt aniya. Gelekî spas. Gelekî spas. Nalîn, ez dixwazim amaje bi wê yekê bikim ku navê vê xatûnê Diya Welat e. Ew bi xwe xwedî 10 xort in. Pênc wan li Rojavayê Kurdistanê ne, pêncê din li Başûrê Kurdistanê ne. Lê berî ez derbasî vê layvê bibim, wê ji min re got xwestka pêncê mî din li Bakurê Kurdistanê û pênc li Rojhilatê Kurdistanê jî hebana. Belê. Belê Viyan. Hîn diaxive Nalîn. Dehe dîhe vana pênc li bakurî Kurdistanê vana û li qublet vana erê wela erê wela elhemdullah şikir ji Xwedê re ev der jî cihê me ye û ew der jî cihê me ye û em kêfxweş in elhemdullah erê wela. Nalîn, li hemû malan niha jî amadekariyên xwarina nîvro tên kirin. Baş e, her çiqas jî 10 zarokê wê hene, pênc li Rojavayê Kurdistanê ne û pênc li Başûr in, lê her navê dimîne Diya Welat û ez hêvî dikim tu nanekî xweş jî li cem Diya Welat bixwe. Spas ji bo te Vivian û ji bo mêvana te jî.